Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê ezîz. Îro Xwedayê Teala nesîb bike şîreta me di heqê axîr zeman de ku dem kin dibe û îlim ji nav însana radibe û cehalet zêde dibe, fîtne û fucûr û kuştin û qetl û şer zêde dibe, em ê ser we hedîsê Resûlullah sallallahu aleyhi we selem biçekî em ê biaxifin, em ê şîret û munebbîhata li hevdî bikin. Ez dixwazim bi zimanê kurdî we'zê xwe û şîretê xwe bikim, bela ku ev ziman zimanê bav û kalê min e û ceddê min e û ez bi eslê xwe kurd im û ez kurmanc im û ez ez ziravê torîtî diaxifim. Bi sebebê nakê ez dixwazim bi kurdî mijûl bibim, bi kurdî we'z û şîretê xwe li ser zimanê bav û kalê xwe deynim. Bi sebebê nakê ez her daîm ji însanê me yê kurd re dibêjim, ez dibêjim ey gelê min ê kurd, Bi kurdî biaxife, bi kurdî bifikire, bi kurdî binvisîne, bi kurdî bixwîne û şîret û nesîhetê xwe û xeberdan û rûniştin û rabina xwe jî li gora zimanê xwe û li urf û cand û û dîroka xwe deyne. Ji bo lo Enes bîn Malîk rêwayet kiriye dibê Resûlullah sallallahu aleyhi we selem wiha gotiye, Est'îzû bîllah, la teqûmû s-saatu hetta yeteqerrabu z-zamanu ve tekûnu s-saatu kel şehrî vel şehru kel cumuatî ve tekûnul cumuatu kel yewmî ve yekûnul yewmu kes-saati ve tekûnu s-saatu ked-dermatil dermati bin nar. Dibê ew ê bereketa heyam û dem namîne li axîr zeman de. Yanî dibê wê sal bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj, roj bibine saet, saet jî bibine weke weke ku tu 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 kifrîtekê pê dixe û ku agirê dişewite temre dibê saet jî eynî wilo bibin ti bereketa heyam û dewr û dem namîne. Wê temam biherike Berî qiyametê emrê însan wê zû derbas be, roj ser roja, meh ser meha, sal ser meha ew ê derbas dibe û piştî wê nakê jî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem divê qiyamet were. Xwedê ji we razî bibe qey vêga ne wilo ye. Vêga salê me nebûne meh. Wellahî salê me bûne meh, mehê me bûne şem, şemê me bûne saet, saetê me jî bûne weke salîse û deqe û derbas dibe kêm dike, her roja derbas dibe em hê zêde zêde nêzîkî mirinê dibin, hêdî hêdî em li ser axîretê de hêdî hêdî meşa xwe dikin. Yanî her daîm ez we'z û şîretê xwe de dibêjim, ev bêm hatine vê dinya ji bo îmtihanekê, ne ji bo tiştekî dî, belak bom ji bo îmtihanê hatine, mirin ji bo me heq e, kengî ba em ji mê rihê xwe ê go sahibê me ye û emanet ew rih û can daye me em ê Bidine wînakê, teslîmî wî bikin û em ê ji vê dinyayê qut bibin, em ê heyata xwe ji dest berdin û wê rihê me, erwahê me jî xwe bikişîne li ba Rebbil Alemîn. Ji bo lo Resûlê Xwedayê Teala di hedîsê de, La teqûmu s-saatu hetta yeteqerrabu z-zemanu fetekûnu s-saatu kel-şehrî wel-şehru kel-cum'ati ve tekûnu l-cum'atu kel-yewmî ve yekûnu l-yewmu kes-saati ve tekûnu s-saatu ked-dermati bin-nar dibêje. Yanî dibê Resûlullah sallallahu aleyhi ve selem dibê axîr zeman berî qiyametê û ew heyam û dewra ku dîn here însan Xwedayê Teala bi aşîkarî înkar bikin bê Xwedê tune sumeaşe bibine deîst û astaîst û mulhîd di wî heyamî de û got însan ehlaqiyê xwe xera kirine pîrek tazî bûne xwe berdane sikak û cehda ji dîn û qut bûne ji rêya Xwedê û ji meşa dîn hunda bûne û nefsa wan bûye rebbê wan pûtê wan pere û jin bûne rebb û qiblê mêra dibê wî heyamî de Resûlê Xwedayê Teala dibê ne bereketa mal ne bereketa Heyam û dem û zeman ne bereketa tiştekî namîne, divê salê bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj, roj bibine saet, saet jî bibine weke got ti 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 ti. Pertikekî mirîşkê agir berdê dibe fis dişewite hûn dadibe dibe eynî wilo jî heyamê însan ne bereket û ne xêrayê namîne wellahî îro ye. Di rîwayeteke dî de Ebû Hureyre rîwayet kiriye dibê Resûlullah sallallahu aleyhi weselem pêxemberê axîr zeman pêxemberê heyamê paşî dibê di rîwayeta xwe de wiha dibêje, Yeteqerrebu zemanu ve yenqusul emalu ve yulqel şuhu ve yekthurul hercu qale ve ma hercu qale el qetlu el qetlu. Dibêje Resûlullah sallallahu aleyhi ve selem gotiye berî qiyametê ew ê dem nêzî hevdî bibe, ew ê sal bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj. Û dibê ew ê emrê însan bi lez derbas bibe weke ku tu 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 ça bêjim weke ku tu pelekî darê agir berdê dibê emrê însan wilo bi mişkekî vê xelas bi here û dibê însan wê ji nav emel berdin li mêj û îbadet û taatê ji nav gel de wê rabe, însan wê ji Xwedê dûr bibin, ew ê dilê wan kin ser qesîsî em bi kurdî dibê qesîsî cîmrîlik, şum. Di hedîsa din de şuh, şuh dibêjin, dibê qesîsî zêde bibe, însan wê zêde perest, wê zêde zêde bibine malperest û dunyaperest, amayê perê xwe bijmîrin û dolara bikirin, euroya bikirin, zêr bikirin û têxine bin balgiya û veşêrin û her kes, her kes wê Ew ê kemîn û xefika li ber ber xwediyê xwe, li ber eqreba û li ber famîlya xwe, li ber bira û li xwişka xwe deyne. Her kes wê bi dijminê hevdî, însan ji bo malê dinyayê bibine neyarê hevdî, bibine dijminê hevdî, bi hevdî re şer bikin dibê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Û dibe wê wê herc jî zêde zêde bi. Sehabe jî meraq dikin dibê ya Resûlullah herc çi ye? Eslina herc wextê ku însanek were yekî bi dizî bikuje û ê ku hate kuştin nizane ji bo çi miriye, ê ku dikuje jî nizane ji bo çi kuştiye, jê re dibêjin herc. Dibê herc zêde be, sehebe jî meraq dikin di erebî de nîne, dibê ya Resûla herc çi ye? Dibêje kuştin e, kuştin e. Yanî wê axîr zeman de bereketa dem û heyam û zeman namîne, ew ê însan bibine nefîsperest, heram ê ji wan re bibe helal, helal ê ji wan re bibe heram, wê ji dev riya Xwedê û şopa Muhemedî berdin li pey nefsa xwe, û li pey tiştê pîs û necis ku em na em na eyb di û şerm dikin bîne ser zimanê xwe dibê li pey wana kê baz din û dibê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bê dilê wana kê jî wê qesîs bibe qesîs bibe qesîs be îro ku tu dibêje ya musliman û mezlûm mustez'efe ne birçî ne bêxwedî ne em alî wan bikin dibê ya ti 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 em xêr û xêratê got jî nagihê wan virat kesek nagihîne wan hinek dixwin yan ji bona ku nefsa xwe tetmîn bike Xwe bawerî vav rê go derxistiye xwe bawerî wan bike va tiştê wilo dibêje. Ev şetma şeytan e, hîle û destisa şeytan e. Îcar Resûlullah dibêje wilo be û dibê herc yanî herc wê çi ye? Ew ê însan însana bikujin yanî ji bo çi hatine kuştin, ji bo çi kuştin ew ê nizanbin. Îro bi seda bi hezara me nimûneyê wê dîtine bi çavê xwe. Îcar sehabe dibê ya Resûlullah herc çi ye? Dibê qale got kî el qetlu el qetlu kuştin e, kuştin e. Ev hedîsa sehîh Buxarî edeb 39 de û hedîs numre sê, numrayê nake jî 6037 de, fîtan pênca de, fîtan pênca de ew jî 7061 de, Ebû Dawud fîtan yekê de, 4255 de û Muslum Îmam Muslum jî 157 de, 2672 hedîs numre sî de wilo dibêje. Îca dibêjin Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem di rîwayeteke de paşî de jî wiha dibêje ev hedîsê ku min xwend temam sehîh û muteber in. Yanê wê ev ev tiştê ku dibêje îro tê serê min wellahî ez doh zarok bûm îro vayê bûme 47 salî. Weke xwelî emrê min diherike. Doh reha min reş bû îro spî bûye. Yanî vê vêga porê min hêdî hêdî diweşe. Yanî Artix Azraîl mizgîna mirinê ji me re dişîne. Dibêje heya tişt hebe heziriya xwe û qûtê xwe ji bona rêwaniyê çêke tê here. Mizgîna wê dide min û dide we teva. Îca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje inne beyne yedî saati eyyamen yurfa'u fîhel ilmu ve yenzîlu fîhel Cehlu ve yekthûru fîhel hercu wel hercu el qetlu. Dibê şek û şuphe tê de tine berî qiyametê wê roj ne wilo werên. Çawa ne ew roj? Wê roj ne wilo werin di wa roja de ilim wê ji nav însana re be. Ya ji bo Xwedê ez carna wilo dertêm sosyal medyayê difikirim, ez dimêzim. Yanî ez dibînim ku însan kesek tiştekî nizane, her kes elewar, hinek bûne bîlîm qurgucû, hinek bûne şeyxulîslam, hinek bûne hucetulîslam, her kê li gora nefsa xwe tişt nabêjin, însan cahil in, her kê tiştekî dibêjin, ê ku bi tiştekî dîn nal nizane heta êvarî giya dicû davije îslamê û muslimana û alime heta êvarî şeqlewanî kewaşetî û qeşmertiyê dikin, dûvkê wana kê pîrek ewk dikin bêgoman heta êvarî xelk tirîka davijine derna wana kê Radibin henekê xwe bi dîn û îslamê dikin, neyartiya ilm û ulema û alima dikin û ev însan weke kirê Helebê jî cahil in yanî weke kirê bê kirê Şamî jî cahil in bi tiştekî jî nizanin û ne ji dîn nesîbê wan heye ne ji îzzeta îslamê nesîbê wan heye ne ji însantî û ji kurdîtiyê jî nesîbê wan heye. Eynê çawa dibêjim dûvkê weke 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 heywanê bê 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 dûvik wilo her tiştê wan di meydanê de her kewaşetî û rezîltî her heram û Ewktî di wan de ye heta êvarê jî li pey tiştkê batil û beradayê ne lê heta êvarê dijmintiya Îslamê dikin, neyartiya Mislimana Quran û Sunnetê dikin. Îca ew ew rîwayet Resûlullah sallallahu aleyh we selem berî 1446 sal berê belkî daha peyre wênake jî ev rîwayet kirine û mizgîna va roja li ser neqenciyê daye me îro em jî di nav de ne ev fîtne û fucûr li ser serê me diherike ey temaşewanê ezîz. Îca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê ilm rabe her kes weke kerê Helebê cahîl be û di wa roja de dibê wê wê cehalet weke baranê be her kes ser însana û wê herb û herç yanî tedît bi tirkî dibê feîlî meçhûl dibê wê zêde bibin herçê ya Resulullah pirsa wê dikin ew jî dibêje el qetlû el qetlû el qetle yanî kuştina însana kuştina însana kuştina însana ye dibêje. Îro em dirênin her ro em fîtne vîzyonê vedikin, televîzyonê vedikin, em muşahede dikin ku rojê sed du sed heb însan hevdî dikujin. Li her derê dinyayê qetl û qetlîam û wehşet û cinayet raştine serê xwe çûne. Însan cahil mane heta tibê bes ya ji hezar însanî pirs dikin bê ka belkû re ji hezar însanî encex 20 heb nizane ku nizane êdî tev nizane heya wan ji dîn û îmanê tune. Cana pirsê ji vanê ku ku Em ji wanê got tu ji wan pirs got ma tu qey tu Misliman e wexta xwe bikujin bi elhamdulillah Misliman e. Ji wan pirs dikin hê nizanin bê qiblan kû derê li mêj çawa tê kirin veya li mêj dikin nizanin Fatîhe çawa tê xwendin. Yanî îmtihaneke pir giran ji bo me gelê Kurd û gelê Misliman û ehlê îman û oldar heye. Bi sebebê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ew ê faîlê meçhûl qetl û Xerc û ew ê zêde bibe, ew ê zilam bikuje, nizane ji bo çi kuştiye, ew ê ê bê kuştin jî nizane bi çi sebebî hatiye kuştin. Rojeke wilo were û ew roj hatiye û heyamê însan zeman qis qit bûye, kin bûye, weke xweliyê diherike. Yanî dibê qey tu çemek berê çem berdaye ser erda û diherike diçe, emrê me jî wilo xelas dibe hûn dadibe çi. Kengî be jî em ê jîna xwe ji dest berdin yanî. Ev jî heqîqateke bê goman. Ew qa însan tiştkê ku li gora fikriya xwe û li gora heşê xwe tişt ji xwe re derxistine ew tev jî distê wan bi biherikin herin. Ji bo ey temaşevanê ezîz em xwedî li axîreta xwe li dînê xwe derên em fermana xwe ranekin. Xwedayê Teala ji we jî ji me jî razî be. Bi selamet.